Zoya Fereh keçeke ji Rojavayê Kurdistanê ye, xwendekar e, 15 salî ye, li ku dimîne? Li kampa Kewrgoskê dimîne. Kewrgosk kampeke nêzîkî nîv saetekê ji Hewlêrê dûr e. Derdora 8000 kes li wê kampê dimînin. Zoya li wê kampê dixwîne, gelekî zîrek e û xwe zêde bi pirsên derûnnasî yanî saykolojî re mijûl dike, pirtûkek jî nivîsandiye. Pirtûka xwe bi zimanê erebî nivîsandiye. Navê pirtûka wê jî Serkeftin di jiyana xwe de di jiyana xwe de serkeftinê bi dest bixwe. Zoya xwendekareke nû ye, sefê şeşan dixwîne. Hem dixwîne hem dinivîsîne û di xwendina xwe de jî serkeftî ye. Ji ber wê yekê jî dibêje di jiyana xwe de her serkeftî bin, tu caran we wenda kir jî hêviya xwe wenda nekin. Helebçe Sedûn peyamnêra me çû kampa Kewirgoskê, Zoya dît û ev vîtî li gel Zoya çêkir. Okay to investigate a mystery break in ويتحرك Vanessa Crafts room. Cupboards were searched 50 dollars a CD. Navê min Zoya Fereh Şiblî ye. Ez polê nû me. Emrê min 15 sal e. Ez ji xelkê Dêrikê me ji Rojava. Ev deh sal e ez li Herêma Kurdistanê ji kampa Garigoskê me. Ez sefê heftê bûm. Min min xwazibû ez kitêbekê çêkim. Qudreta min nebû ez çêkim. Min got ew min re nazabite, kelîmat wê nezabit bin. Ez pê dêrê wê nezabit bin. Min sefê heştê xilas kir. Ez min dest pê kitêba xwe kir. Min danî û min nivîsand û ez gelekî pê ve teebîm. Dayika min gelekî arî min kir tê de. Ez şecandim. Got tê tê necihê û tê kitêbek kitêba te wê baş be wê û tê be ketbeke mezin û îstimrar bike. The door or what Windows. Windows walking in well. Just walked. Of the festival. Pirtûka min ez ne heyva mam pê ve. Ev efkar ez zû ve serê min diheve ez çêkim. Ez dayîmen sibaha dirabim ser xwe saet pêncê sibaha min çêdikir heta saet 10 û piştî saet 10 careke dî êvar re saet 5 min dest pê kir heta dehê şev û wilo min danî û min neqiland li ser telîfonê melef û min melef de dihişt û min sûret girt û min deqiland ser şev. Ez wextê xwe di mektebê de dim, ez têm kitêba dixwînim ji ber efkarê însan çêbê û zayîmê biştexilê û tefeq ber çêbê ez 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 gelekî hiş kitêba El-Eql el-Batin we Sîqa bin-Nefs ez va kitêbê hal dixwînim ji ber ez zanîm çawa ez bieyşim, ez çawa ji xelkê fêm bikim. Ev e pirtûka min e. Navê Isna Necah fi Hayatek Çilo Nacih bê di heyata xwe de. Min li vê dê daniye. Me çawa dikarî texilî ser heyata xwe çawa însanekî nacih bê di vê heyatê de. Însanê însanê tumuhatî nebê dinyayê nikare bieyşê wê rojê hemû nefsê hev bin. Pirtûkan behsê dike tu çilo serkeftî bê, tu tefewuq bê, tu nacih bê, tu çilo karî bê heyata xwe bieyşê, tu çilo dikarî min îstîfadekî ji heyata xwe bikî, tu tu bişuxulê li heyata xwe û tu tiştekî mezin çêkî li heyata xwe û necah û tefewuq. Weke her ke pirtûkekê min çêkiriye ji ber îmkaniyetê min nîne ez ez gelek tebaata çêkim û û ev der ez ez hê biçûk im emrê min 15 salî ye îmk qewaidê min exta tê de hebin ez dixwazim şexsek acî min bike extaê min biselhînê teqine ez karî bim binivîsînim. Min ev pirtûka zimanê erebî danî ji ber ez nikarim lûxet nêdî dafe kim. Mesela lûxa kurdî ez pê zanim bes belkî kîtabiyeta min xelat derkeve ew hinek kelîmat xelat derkevin. Bi nefsê lûxet îngilîzî jî min xwazî wez dê de dênim ji ber hinek xelk hene mesela ne nefsa lûxeta ne nefsa lûxet diştexilin zanî min bixwînin jê îstîfade bikin bes min nikarî ji ber ez ne lûxetê kam nizanim. Belkî ez bixeribim tê de. Ez hêjê dikim ez mexber bixwînim, ez bime mexberî. Bi nefsê weqt ez dixwazim bime katib, ez ez yani ez katibeke mezin bim, ez zanî min binivîsînim, ez kitêbê xwe nû ez dênim û xelk bibînê, xelk min nas bike weke katibekî meşhûr Îbrahîm El Feqî ez weke wî meşhûr bim û xelk min nas bike dinyayê de. Zoya, çima tu dikarî meşhûr bî? Tu dikarî bibî nivîskareke mezin. Hemû nivîskarên mezin ji te ne mezintir bûne. Madem tu keçeke ewqas zîrek î, baweriya te bi te heye, tu dikarî bibî nivîskareke gelekî zîrek û gelekî naskirî jî. Her bijî. Ev bû bultena ku me îro ji we re pêşkêş kir. We dît yanî me giringî bêhtir da ew êrişên ku Tirkiye dibe ser Rojavayê Kurdistanê. Spas we temaşe kir mala we ava heta sibe saet 7 di xweşiyê de bin û bi xatirê we.